berdevkê trafîkê de 6 kesan jiyana xwe ji dest dan. Ji ber bûyereke trafîkê ya li nêzîkî Ranyayê 6 kesan jiyana xwe ji dest dan û 7 kes jî birîndar bûn. Berdevkê trafîka Raperînê Xweşnav Hesen ji Rûdawê re ragihand mixabin îro li Ranyayê ji bûyarekê trafîkê de 6 kesan jiyana xwe ji dest dan û 4 ji wan jî jin û 2 jî zarok in. Xweşnav Hesen eşkere kir ku li bûyerê de 7 kes jî birîndar bûne û piraniyê wan xelkê berê mergê ne. Berdevkê trafîka Raperînê Xweşnav Hesen her wiha diyar kir ku ji birîndaran 2 kes jin, 2 zarok û 3 mêr in.